Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê Qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihana sûretê Araf ayet 164. Dîsa mijara me li ser wan Benûsraîliya ye. Wan zarwê Îsraîl ku gundekî wan hebû li tanişta behrê li kêleka behrê û Allah Teala li ser wan yasaq û heram û qedexe kiribû gotibû roja sebtê neçine nêçîra masiya. Deydî vana jî bi hîla çi dikir roja înê diçûn cokek ji behrê divekirin bi ser golekê ve, bi ser hewzekî ve û roja sebtê jî masî zehf dihatin, ne weka va rojê dinê. Allah Teala ji bo ceribandinê wilo kiribû. Gotibû roja sebtê neçine masiya û van rojê dinê serbest a. Û êdî ji ber îmtîhanê roja sebtê zêde masî dihatin û van rojê dinê zehf masî nedatin. Masî nedatin. Êdî va jî bi hîla, bi şeytanî. Roja înê wê herin cokekê wê vekin qenalekê ji alî behrê de bi ser golekê. Êdî sebtê vekiriya û masî wê wernê da. Ku masî hatin ketine wê golê de Wê herin îdî di wê cokê bigirin deqe nevegerin. Ew masiyê ku sebtê dihatin bi vê hîleyê rê li ber wa digirtin û îdî roja dinê lehdê ku diçûn digirtin. Yanî goya li ba xwe dibê wela me em sebtê em neçûne. Haşa yanî Allah Teala wê bixapênin. Xwe dixapandin. Êdî Allah Teala behsa wan dike. Got ev gund ehlê vî gundî bûne sê beş. Qismek jê bêemrî Allah Teala kirin çûn masî girtin bi va hîla. Qismek jê li hember wan rabûn Got heram e guneh e wilo nekin, îtaata Allah Teala bikin. Men'a wa ji xirabiyê kirin, emrê marûf û nehya munker kirin. Û qismek jê dengê xwe nekirin. Ne çûne masiya û ne eleqa xwe bi wayîdiyanî lê belê di nava xwe de ji wan aciz bûn. Allah Teala êdî behsa van nadike. De êdî Evê ku neçûbûn jî lê eleqa xwe jî ji wan neanîn, êdî ji bayê min ku li hember wan radibûn emrê marûf û nehîya munker dikirin, we'z û nesîhet li wan dikirin. Ya digot ma çima hûn ji wan re dibêjin? Ma ne ji xwe Allah Teala'yê wan bê hilakê û tu feydê nadê û we'z û şîreta nagirin. Êdî Allah Teala behsa wan dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê we îz qalet Ummetun minhum, ji wî gundî komekê, min, qismek jê. Ji vayê ku emrê marûf û nehîya munker dikirin, şîret li wa dikirin. Eveyayê ku ji binî neçûbû û eleqa xwe jî netanî, êdî ji vayê munker re digotin, Lima te'izûne qewmen? Çima hûn we'z û nesîhet û şîreta li qewmekî dikin ku Allahu muhlîkum, Allah Teala ji xwe ew ê wa bê hilakê, ew mu'ezzîbuhum ezaben şedîden, yanê wa bidê ezabdan bi ezabekî şedîdê dijwar. Yanî dev ji wa berdin. Mana ji xwe guh li we nakin û wê Allah Teala we bê hilakê. Weke me serê xwe banê şênin. Di nava xwe de ji we aciz bin bes. Êdî qalû evanê şîretvan ji wa re gotin heyra got mezîreten îla rabbîkum. Ji bo got mezereta me li cem Rabbê we çê bê. Em mezereta xwe em bêjin em bê ya Rabbî wela me ji wa re got. Da kêmayî negihê me. Wadê got em eleqa xwe bi wan newênin. Ava em jî gunehkar dibin. We leallehum yetteqûn û di hêviya heye ku vana teqwayiyê bikin. Yanî xwe muhafaza bikin neçin nêçîra masiya, neçin girtina masiya. Vana wezîfa xwe kir. Yanî ku em zanibin yek biya me nakêşî. Em mecbûr in dîsa bêjin. Xwe ji gotina me re xwe ker jî bike. Weke ku qewmê Nuh pêxember tenê xwe dikirine guhê xwe de û çavê xwe jî digirtin, lê hê jî Nuh pêxember digot û digot û digot, Em ê bêjin. Ji ber çi deqena mazereta me çêbe? Em bê ya Rebî me ji wa re got, Nebê wala filan kes biya min nakê. Bila biya te nekê. Jê re bêje deqena tu ji gunehê xilas bê yanî. Gaye ne ku ez ê bêjim îllah sedî sed bila biya min bike. Dev ji wê heramiyê berdê û wî emrê Allah Teala bênê cih. Heskê biya te bike, heskê biya te neke. Wezîfa me gotin e. Teblîx. Hînî Allah Teala dibêje Felemma nesû Çi zemanê ku ji bîr kirin yanî dev jê berdan ma zukkîrû bîhî ma zukkîrû bîhî Ew şîret û waazê ku li wan hatine kirin dev jê berdan terk kirin. Enceyna, me xilas kir, ellezîne yenhewne anis-sûî, ewê ku men'a ji xirabiyê dikirin, men'a wan ji vê xirabiyê kirin, me wan xilas kir, we axeznel-lezîne zelemû, û yê ku zulm kirin, yanî bêemriya me kirin, ji heddê xwe derbas kirin roja sebtê, me wana, me wan girt, Bi'ezabin be'îsin, bi ezabekî wilo pîs, ezabekî dijwar, bîma kanû yefsiqûn, bi sebebê fasiqtiya ku dikirin. Ava Allah Teala li vê dirê me hişyar dike, dibê vana nebaşî dikirin. Ê ku men'a ji wê xirabiyê kirin me wan xilas kirin. Ha naxwe xirabîkek hate kirin. Tu nehiyê bikê înşallah tê xilas bibî. Û xirabî çi bû mesela ku Allah Teala ji wan re gotibû neçin di vê roja sebtê de neçine masiya. Ew jî çûn. Ama mesela Allah Teala ji vê re bê xirabî, neqencî, nebaşî, sûc. Ev ya sûc e. Yanî xirabî çi ye? Çi qat tiştê ku Allah Teala gotibê neke. Û tu bikê ava bû xirabî. Ya dê ma vana çi xirabî kiriye? Ji kafira re, ji gunekara re. Ya li mêj nake dê ma çi xirabî kiriye? Li rojî nake dê ma çi xirabî kiriye? Araqê vedixwê, qumarê dileyîzê, faîzê dike dê ma çi xirabî kiriye? Ya xirabî çi ye? Çi qat tiştê ku Allah Teala gotibê neke û tu bikê ava bû xirabî. Mesela dibê we axezne lezîne zalemû ê ku zulm kirin me wan girt. Zulma wa çi bû? Got çibûne masiya. Yani girtina masiya Allah Teala gotiye neçine masiya hûn herin û eva we zulm kir hûn bûne zalim. Yani ji xelkê wê dibê qeyama zulm illa Tirajê darekî li yekî xê, malê destê wî tiştê destê wî dijê bistênê. Belê ev jî zulm e. Allah Teala gotiye vê jî neke. Tu vê bike me tu bûyî zalim. Ê tu li me jî nekê tu bûyî zalim. Mesela te emrê Allah Teala nanî cih. Tu Iraqê vexwê tu bûyî zalim. Tu bi qumarê bilîzê tu bûyî zalim. Tu zinayê bikê tu bûyî zalim. Tu sebê bikê xeybetê bikê tu bûyî zalim. Pîrek xwe rot û tazî bikê bû zalim. Zilam û pîrek nav hevdu de rot û tazî li va govend û reqsal duyîn saloniya direqisin eva bûne zalim. Yanî zulm ev e. Mesela Allah Teala ji vê girtina wa ya masiyan e dibê çi? Dibê zalim. Û dibê bi sebeb ku wê fasiqtiya ku kirin me ezab da wan. Fasiqtiya wan çi bû? Ku çibûne girtina masiyan. Yanî ma qey çi bû yan me çû ji xwe re masî anîn. Çawa çi bû? Çêbû gelek jî çêbû. Allah Teala gotiye neke te herê masiya bêne te bêemrî Allah Teala kir. Dibê herê em çûne masiya lê qelbê me yî paqij e. Em ê va masiya dine feqîr e. Na Allah Teala got got neçe neçe. Yanî karê xwe wilo xilas bike. Ê niha jî me jî nakê rojî nakê dibê qelbê min î paqij e. Yaw tu fasiq î, tu zalim î. Tu nebaş î, tu neqenc î. Pîreke xwe rût û tazî dike ya dibê qelbê min î paqij e. Ê Allah Teala gotiye xwe biluqmêne, xwe rût û tazî neke, xweşikatiya xwe dernexe derve, teberrucê nekin. Xwe nexemilêne ji pêr zilamê xerîb ve. Xweşikatiya xwe şanî zilamê xerîb neke dibê qelbê min î paqij e. Eva bi vê nake te neqencî kir, te nebaşî kir. Ma wê got çibûne masiye ma çi kiribûn? Allah Teala ji wan re got neqencî, nebaşî got zalim. Got fasiq. Naxwe kî bêemrî Allah Teala bike fasiq e, zalim e. Felemma atew amma nuhu anhu çi zamanê avana xwe qurre kirin, tekebur kirin, ji devjêberdana ewî tiştê ku nihiya wa jê hatibû kirin ku nihiya wa dikin ku heyra dev ji vê çûndina masiya berdin, vê hîlebaziyê nekin, vê sixtekariyê nekin. Qebûl nekirin. Biya van waaz û şîreta nekirin, Allah Teala dibê Qulna lehum kûnû qîredeten xasiîn. Me ji wan re me got bibina meymûnê rezîl, pîs, kêm û rezîl. Û dibûne meymûn. Beriya ku bibine meymûn û beraz, şeklê wa bû şeklê meymûna û beraz Allah Teala ezabekî dijwar êş da wa, hê jî eqlê xwe negirtin. Allah Teala êdî vê neqlê şeklê wa kire şeklê meymûn û beraza. Evanê got neçibûne masiya lê bi qelbê xwe ji wan aciz bûn her çiqas tiştek ji wan re negotibûn jî ji bo ku bi qelbê xwe aciz bûn ewana jî Allah Teala ezab neda wana lê ê got çûbûn Allah Teala ezab da wa wa kire meymûn û ê got men'a wa kirin ji xirabiyê Allah Teala ew jî xilas kir. Naxwe wadê got ji te newê got Ew derfet û îmkanatê te nînin ku tu li hember xirabiyê rabê. Hema qene bi qelbê xwe jî wa aciz ba. Qeweta te pê nakeve tu li hember wa rabê, êna xwe ji wan aciz ba. Ve îz teezzena rabbuka û veya jî bi bîr bêne dema ku Rabbê te îlan kir ku leyeb'esenne aleyhim Muheqeq wê Allah Teala bi ser van Yehûdiya de wê bişênê îla yewmel qiyametî, heta qiyametê wê bi ser wan de bişênê men hinek kesê ku yesûmûhum bi wan bide zewqkirin sû'el ezabî ezabê pîs. Yanî heta qiyametê a van Yehûdiya wê hal û zalimtî û fasiqtiyê û pîsîtiyê bikin, bêemrî Allah Teala bikin, Allah Teala her tim wê hêneka museletî ser serê wa bike ku ezabekî pîs wa bide zewqkirin. Yanî niha ev Yehûdiyê dinyayê Amerîka û Îsraîl, Ewropa vê zulmê dikin, ev ji wan re namêne. Wê Allah Teala hineka museletî ser serê wa bike ku êşeke pîs, ezabekî pîs wa bide zewqkirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke xwe de jî dibêje, Dibê wê zemanê ku werê heta ev ev tişt neqewimê qiyamet ranabê. Di navbera ummeta min û Yehûdiya de wê herbek çêbibê. Yehûdî ew xwe veşêrê, xwe li ku dirê veşêrê, Xwe li herê pişta bike kevirekî de, dîwarekî de, ew kevir, ew dar, ew dîwar wê bakê ê bê ey misliman were ava yekî yehûdî li pişt min de were wî bikuje. Yanî îlleh wê Allah Teala hineka musaletê ser serê van yehûdiya bike. Îro ev qas zulm û herb û kuştin û talana ku li dinyayê diqewimê, bi taybetî jî li Rojhilata Navîn û li Efrîqa diqewimê, hemû bi teniya van Ewropa û Amerîka û Îsraîl û NATOyê ye û hevalbendê wayê Van dewletên NATOyê Rojhilata Navîn. Şovan dewletê Rojhilata Navîn jî heval hemû heval bendê heval bendê va Amerîka û Îsraîlê ne. Hevalaniyê xwe, balefîrgehê xwe, metarê xwe ji ware divekin û teyarê xwe li vê derê, eskerê xwe li vê derê bi cih dikin û diçin û îdî mislimana, miletê misliman zulmê li wan dikin, bajarê wan wêran dikin. Tiştekî ji seroka nakin, lewra seroka malê wan in. Lê miletê belengaz ev jî cezayeke Allah Teala bi destê va zalima me ceza dike ku me piştgirî û alîgiriya va partî û orgût û dewleta nekiribana em di nav lingê wan de nediperçiqin. Mesela Allah Teala di tarîxê de gelek cara ev Ben Îsraîlî, ev Yehûdî ezab dane wan. Mesela Allah Teala carekê Süleyman pêxember bi ser wa de şiya. Carekê Buxtunnasr bi ser wa de şiya. Heta Pêxember aleyhissalatu vesselam şiya. Hazreti Ömer, Selahaddin Eyyubi Ve Allah Teala hê jî bi ser wa de bişênî. Inna rabbeke le seri'ul iqab. Muhakkak Rabbê te ezabê wî dijwar e. Inna rabbeke le seri'ul iqab. Rabbê te ezabê wî bilez e. Yanî gava ezab şiyan Allah Teala kesê ku bêemriya wî bike bilez ezab ser wa de dişênê. Ve innehu le gafurur rehîm û Allah Teala yê gafur û rehîm e. Yanî ê ku îtaiya wî bike ji wan re yê gafur e û rehîm e. Wan efû dike û rehma xwe li wan dike. Ve qetta'nahum Fil arzî umemen, ma van Yehûdiya, ma wa kira firqe firqa, ummet ummet. Ev Yehûdî, ev Îsraîlî di dinyayê de li ser wê erdê ma wa kira firqe firqa. Gelek ummet. Minhumus salihun, ji wana hinek hene ku îmanê tênin, a qenc in, baş in. Wa minhum dûne zalîke hinek jî kafir in, naqenc in, fasiq in. Yanî di nav Yehûdiya de jî ku îmanê tênin hene, ev yê qenc û baş in û yê zehfê wa û hinek jî naqenc in, a pîs in, kafir in, zalim in, fasiq in. Wa belewnahum bil hesenatî we seyîatî û me wan îmtîhane kir. Û me wane îmtîhane kir bil hesenatî bi qencî û nîmeta we seyîatî û bi bela û ezab. Yanî carna em bi nîmet û xweşiyê xwe qenciya em wan diceribênin û carna jî bi bela û musîbetê em wan diceribênin leellehum yercîûna de ku vegerin ji wê fasiqtiya xwe. Êdî fexelefe min ba'dihim xelfun di pey wana ra komek însanê dî hat, şûn wa ve hat werîsul kîtaba. Ji bav û kalê xwe kîtab, Tewrat, mîras standin. Ye'xuzûne arada hazel edna. Pertalê vêya kêm yanî dinya. Tiştê kêm digirtin. Yanî dinya ji xwe dineqandin. Çi helal çi heram yanî guh lê nedikirin. Pey malê dinyayê, pey menfîetê dinyayê diketin bi helalî bê bi heramî bê ji wan re ne derdibû. Û we yeqûlûne û digotin seyuxferû lena da wê ji me re werê efûkirin yanî ev tiştê ku em dikin wê Allah Teala efû kê. Yani mezin ev jî xapandinek e. Şeytan berê wa tê guna bê de tişt nabe. Tişt nabe wê wan efûkirin. Ve in ye'tihim arazun misluhu ye'xuzuhu. Watê ku malekî wilo menfîeteke diyê weke wê hatana ew jî digirtin. Û dîsa digot de ji xwe wê werê efûkirin. Di Tewratê de me tiştekî ji wan re wilo negotibû, me negotibû guneha bikin, bêemriya me bikin û de ji xwe em ê we efû bikin. Welo israr dewam bike li ser neqenciya û bêdeşxwa wê Xwedê min efû bike. Îdî Allah Teala dê elem yu'xez aleyhim mîsaqul kîtabî ma qey me di kîtabê de mîsaqa kîtabê ehd û peymana wê kîtabê ma me ji wan nestandibû got en la yeqûlû alallahi illel heqqa Li ser Allah Teala derheqê Allah Teala de ji heqiyê pê bi tiştekî dî nebêjin, îftîra û bêbextiya nekin. Çima hûn vê îftîra û bêbextiyê dikin? Hûn dibê wela em ê guneha kin jî de ji xwe wê Xwedê me efû bike. Û we deresû ma fîhî û tiştê Tewratê de dixwendin. Heya wa jê hebû. Çima naxweyî di vir û derewa li ser Allah Teala dikin? Û we darul axîretu û mala axiretê Yanî cennet xeyru lillezîne yetteqûne çêtir e ji wan kesê ku teqwayiya Allah Teala dikin yanî xwe ji heramiya divedin û xwe ji heramiya dûr dikin. Efela yaqîlûne ma qey vî tiştî fehm nakin. Efela taqîlûne ma qey hûn fehm nakin. Ma qey hûn nizanin ku axiret çêtir e. Ê wekî ku axiret çêtir e di nav xwe axiretê ser dinyayê re bigirin. Mesela Allah Teala dibê vana Tewrat ji bav û kalê xwe mîras standibûn, dixwendin lê biya wê nedikirin. Ew tiştê Tewratê de zanîbûn jî lê muxalefeta wê dikirin. Yanî hûn wilo nekin. Yanî gelê Mislimanan hûn wilo nekin. Wellezîne yumessikûne bilkîtabî Awanê ku xwe bi kîtabê digirin. Yanî pê emel dikin. Wa aqamu salata û li mêja xwe dikin. Vega qismek ji van Yehûdiyan xwe bi wê kîtaba xwe, xwe bi wê Tewratê digirt û li mêja xwe dikirin. Abdullahê kurê Selam ew jî alimekî Yehûdiya bû, wî û hevalê xwe îman anîn misliman bûn. Hebanê wilo Inna la nuzî'u ecrel muslihîn Em ucret û xêr û xelata vayê ku islah kirina em xêra wa pûç û beredayî bernadin. Belê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û mangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.